Ev dîmene cihê şanaziya me û hemî gelê Kurdistanê ne. Gelek xweşhal im ku ev ro pêk ve şahidîn şahidîn derçûna 359 efserên gencên Herêma Kurdistanê ne. Wan piştî neh heyva xwîndina xwe ya serbazî, akadîmî û praktîkî bi dûmahî îna û êdî dê bine beşek ji hêzên Wezareta Karûbarên Pêşmergehî. Cihê serbilindiyê û destxweşiyê ye ku piştî bi dûmahî înana xwîndina zankoyî û bi destkeft înana bekaloryosê hun xweşbextane, hing xwebexşane bi hez û hîviya xwe hatine nav rêzên xwîndina serbazî da ku bibine efser di rêzên pêşmergayetiyê de. Ev e nîşanê dilsozî û wefadarî û berheviya hewe ye bo xizmetkirdin û parastina Kurdistanê. Evro dê vê ahengê de em hemî digel malbatên we, digel malbatên hewe pişikdarîn û em hemî vêk ra bi we serbilindîn. Ji dil û bi germî pîrozbahiyê li hewe û li malbatên hewe yên hêja dikem. Li wan û li hewe û li me hemiya pîroz bît hîviya serkeftinê li jiyanê bo hungo dixwazim.